Temaşevanê hêja niha gera me li nav gund didome, niha li gel me dayika Xizêm heye, dayika Xizêm jî ew jî li ser tenûrê me wê dît, ew jî nan lê dixe. Em ê na jiyana wê bielimin, ew çi dike, ew jî jinek kurd, jineke jêhatî, jineke spehî, ew jî niha li ser tenûrê ye, em ê niha jiyana wê bielimin ji wê bipirsin dayika Xizêm. Qewet bi ji te re. Ser ji te razî be, rehma Xwedê li dê bavê te be. Dayika Xizêm niha sax bî, niha em dinerin tu li ser tenûrê yî û te Leganek nan lê xistî, têştek nan lê xistiye. Na tu çi karî dikî, tu çi dikî? Em dixwazin jiyana te bielimin. Wela ez nan jî çêdikim, ez bîrî jî dikim. Ez zeviyan jî min diçand, min şeker pincarî diçand, min tutin diçand. Xwişka xwe re bêjim her îşekî yanê xebatê me dikir. Dayika Xizêm niha em hatin me te li ser tenûrê dît. Niha tu çend roja rokê nan lê dixê, tu çend yanî çend curê nan lê dixê? Mehê, mehê carekî lê dixim. Mehê mesele erê, erê mesele tu çend çeşît em bêjin, çend cure tu nan lê dixê? Yek em nerin ya yek tenik çêkirî, te yek lewaş çêkirî, yek yek. Yek destenan bêjin nîv lewaş em bêjin galgale. Em wî çêdikin. Sêça teşîtan em nan lê dixin. Galgale. Yanî teptepe galgale û deste nan. Galgale tanik in. Teptepe qalind in, deste nan ew jî ew jî teşîtek e. Îja tu te got ez ji heyvekê carekê nan lê dixim, mehê carekê yanî. Ez hevkem ji vistanê ez mehê carekê lê dixim. Heta niha me heftê carekê lê dixist, me makîne nanîbî, derî dondirçî nanîbî. Niha mehê carekê lê dixin. Em zehf hevîr dikin, mehê carekê lê dixin. Niha em bêjin hevîr kî dike, nan nan tu lê dixe, hevîr tu hevîr jî tu dike vî hevîrê. Hevîr jî ez av ha rûniştî bî ka min hemle ye. Ez wiha rûniştî ez lê dixim. Du sal sê sal be wî lê dixist. Îdî ew jî zarokî hene ez lê dixim. Gunhê min lê tê. Erê wele. Niha dayika xizên mesele ciyê te nûrê cuda yê em bêjin hîn hîn kurdewarî yê her tiştê we hîn em bêjin hîn urf û edetê kurda yê hîn xaniyê we hîn bi em bêjin we bi heriyê seyandiyê yanî gelekî xweşbîna gunda jê tê. Wele xaniyê hergî baş e. Xaniyê hergî baş e mirov xaniyê hergî çêdike xaniyê tendûrê herî ez kîler herîne çamurê sowax dikin berî beton tune bî niha hemî bîne beton lê ci. Ema niha em bêjin hem ê heriyê hem germ in ne û hem hênik in zivistanê. Erê wele hovîn hênik in zivistanê germ in. Belê ka derxe. Ha ew çêbûye. Ew ya jî min min wê ya vekir ha. Ev nanê te ye. Erê. Dayika Meyrem. Niha niha mesela em bêjin ji xeynî nan û hevîr û karê wekî di karê zeviya karê em bêjin hûn. Berê tîzik jî çêdikirin. Erê tîzik. Cihê axe. Erê kop yanî. Pê ax min çêdikir, cêrê ax min çêdikir, av tê xizmetê de dibirine palan re wisa xweş bû niha bûye loylûn loylûn însan ji hemî bûye loylûn. Te te bi desta çêdikir. Niha êk te çêkirine qet li malê hene? Na welleh malê ne emane min vira çênekê min kavaş jî zehf çêdikir. Malê me kavaş jî bû berê. Erê. Ê te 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 dîzik çawa çêdikirin? Te çawa Welleh dîzik me çamûr tanî me Tê xiste herî dantin li mîna hevîrê. Sê rojan tu ma hevîrî û tirş dibî me çê dikir. Dayika Xizêm, Na te tu hekîmiyê jî dikî ne? Tu dermanê kurmancî jî çê dikî. Tu dermanê çi çê dikî? Tu. Mesela bûçika wan bikeve ez çê dikim, zamê wan keve ez çê dikim, milê wan cî derkeve ez çê dikim. Ji kuşka xwe re bêjim destê wan cî derkeve ez çê dikim. Yanî tiştî se ez destê min tê. Navkê wan keve ez çê dikim. Mîdê wan zivrez çêdike. Em bêjin ji gundê hember nexweşek hat. Tu tu çawa çêdike? Tu pera jê distînî, tu hema wa çêdikî ji ez ber hekîm. Heta du sal e. Min hema xêra xwe çêdikir. Min dêna xwe dayê hindey miletan ez tu dînemîş nekirim. Min xiste peretî. Yanî tema te nema. Na tama min nema min jê xiste peretî. Êja niha em bêjin em vê nexweşek hat. Em vê navgayê ketibû. Tu çawa rast dikî mesela tu tu bi çi şeklî çê dikî? Ez? Ez destê xwe didimê kîjan milê de ketibe. Bê mana ez tehniya dest xwe dame navga wî de. Lê dixe lê dixe tê cî bardaqekî davêjimê tê çî. Yanî tu sabûn dikî, tu rûn dikî, tu çi tê dikî? Eh, ez zeytûn yaxî lê dixim. Miz didem bi destê xwe tînme çî. Yanî ez ça çêtiyem pê nehezim. Û mesela em bên dest û cebar tu tu wana çawa çê dikî? Wele qirika şikestî min e girtke. Cî derkeve tu çawa zanî cî derketî û tu çawa dixwe cî? Ez xwe didmê zanim. Ez hîn bîme dest xwe didmê zanim. Tu çawa dixwe cî? Ez çê dikim yax dikim pê yaxê yax dikim têxme cî hêk û ar û şeker sabûn. Ez nav hev de çê dikim têxme alçî davêjimê davêjime ser bêzê ne emilandî bêzê spî heye a têxme ser wî bêzê ne emilandî girê didim hefteyekî de digire. Belê. Dayika Meryem tu mesele jinê me yî berê dayikê me yî berê ezmanê zaroka diket zimanê wan. Zimanê wan diket zarokê biçûk nikaribûn şîr vexwarana. Tu zimanê zaroka jî hiltînî? Belê ew jî hiltînim. Ew jî zanim. Ew jî dest xwe dame teşî serê wan dişûn bê mena evî tilya xwe dixme devê wan ve çihan bilind dikim radibe. Mesele min ez zanim ku zarok dibirin doxtor jî doxtor qe fehm nedikir zimanê wan ketine çi ye. Hema dayikek wek te ew jî li mehelê hebû. Du cara hilanî zimanê wê sip û sax bû zarok. Ez çûme Edenê. Heşt sal bî jinkeyî ber destê tixtorekî bî. Ber destê tixtorekî bî seba zaran. Dayika min got ku qîza min got guneh e ku eva 10 sal e hatiye zarê wî çênabe diçe tixtor çênabe ka were temaşê ke. Ez çûm destê xwe dayê wisa bêjim min destê xwe dayê bê mehna min got zamê te tune. Min rakir qalçî wî danî ser çekatê bê mehna berjê min destê xwe dayê min dema destê xwe dayê zamê wî demekî fitiqî bibî mal zarê wî diçû kete fitiqê. Kete fitiqa wî de min dest xwe dayê ji fitiqê derxist bê mehna min lê çekê bin de girê da min got here wî tixtorê xwe. Ew tixtorî ber destê wî min şande. Min got tê şer ke neveke. Min got sekinî neveke bila te razîne filîma te bikişîne tekrar te rakete sekinî veke dîsa te razîne filîma te kişî du caran bikişe tê pê bihese ko çûnkî. Û min şand çû emrê Xwedê sax kir ewî tixtorî şand sê carê xwe şanda pê min ves neçû. Doktor şand pê te. Qelê min serê min nebî. Doktor şand pê te. Doktor şanda pey min ve neçû. Ew got bila bê hema av re rûne zeh jinê wiha tên nexweşê wiha zeh tên em jê nizanin. Ka evî çankî zaniye min çan gotibûye fitiqe mal zora wî diçe dikevte fitiqê ewî jî eynê sar kir. Ewî jî wisa çêkir got temam got fitiqe emeliyat kir piştê emeliyatê zaranî. Zor çêbû îca jinik nehat ji te re negot çi ji te hat spasiya te nekir negot ji te re negot çi. Gerek navê te îca li zaroka xwe kira welê. Ew wele jinik mesela wî çaxê min zû dabî min xêra xwe çêdikir bi ça nedikir. Wele heqa dua kir. Niha tu wekî di mesela te goya em şeker pincarî jî datînin em pecî doşên bêrî jî dikin. Niha mesela em bêjin debara we bi malbatî debara gund li ser çi yî mesela çi bi xwe bi çi xwedî dikin? Debara gund ser gihayê giha didirûtin zevî diçandin pase xweyî dikirin havînê derve diçêriya ji vistanê jî debar didirûtin didanê û ji xwe xwe re bijim em diçûne bîriyê me pazê xwe dodî şîrê xwe yê nûvirê me dantinî avê û heta êvarê êvarê jî pazê me dihate ber bîriyê me her ew dan jî didût şîrê xwe hilda agirî agirî hilda dihat. Dayika xizêm niha te mesela xeynî karê di te penîr û bêrî û em bêjin şixre û gêre û te her kar kiriye. Niha hinekî behsa wan karê xwe ji me re bike wan demê xwe yê xweş ji me re bike. Wele her karê min kiriye min parêz kiriye min çape kiriye ez çûme berava parêzan me ciniya me çape dikir me bê mena dantiniya me av dida yanî me zemanekî me zehf wîza dîtiye. We çi diçînî û av dida mesela? Fasulye bîn, baqle bîn û ji te re bêjim her zebzê me diçand. Her zebzê me diçand. Niha tu çi dikî mesela niha tu niha jî bêrî û kar û niha jî heye? Na wele niha tiştê niha me heywan hemî firotin niha em ew hema nan dipêjin yemekê çêdikin dixwin ji xwe re dirûn. Hey me qederekî jî vira niha jî hew bûyî nan û xwarin. Yanî nan û şîv û niha bi cem dixwin. Ey wele niha bi cem dixwin. Şîvê gund ê taybet çi ne? Em dixwazin tu behsa şîvê gund jî ji me re bikî. Xwarina zemanekî. Xwarina zemanekî me tek xwanek qazanekî hinde datî ser kursî hebî datî ser tandûran. Wî dewrê. Me hinde tijî dikir yemek û. Em pênc şeş jin rûniştin me yek qabê de dixwar. Niha ti kes qaba ti kesê de naxwe. Ti kes kevçikê kes de naxwe. Kes bordixa kes de avê venaxwe. Xwarina zemanekî diha xweş bî. Ne we tev dixwar tama wê hebû ne? Wallah me tev dixwar tama wê hebû. Mesela we çi çêdikir? We savar çêdikir, bilxur, we birinc çêdikir? Me miqame çêdikir, me baqle kelandin sîr dikir, me fasîle çêdikir, me goşt çêdikir, her tiştê jî çêdikir. Û we tev dixwar? Me tev dixwar. Me wêle tev dixwar. Tu dibê niha kes di qaba kesî di nav kevçikê kesî ama niha hîn çêtir e. Ew niha diha çêtir e, wî çaxê edet wisa bî. Wî çaxê tu malekê de bigere te taximê firix nedidîtin. Niha tu kes qapa kes de naxwe, kes firixa kes de naxwe, kes mala kes firixa nayîne dewet bi firix wî hemî ji mala wî derdikevin. Kes êdî dewetan jî firixa nade hev. Berê mesela dawet çê dibû ji der û cîrana firaq top dikirin, kevçî top dikirin. Kevçî firix cînaran top dikirin. Aniha tu biçî firaqekî mala cînaran bînî bêje eyb e. Niha dinya fireh bûye, dinya xweş bûye. Dayika Xizêm, te got ya ez mesela ê jinê zarokê wan çênebin, ê destê wan jî derkeve, ê navka wan bikeve, ezmanê zaroka bikeve. Tu tu vêya ji kê fêr bû, tu ji kê elimî? Ez? Xwedê hema emrê Xwedê. Hema çi bî min xwe avêtê çêkir ez hîro bîm. Xweletekê min jî hebê û qirixçî bî. Ew jî hekîm bî û çiqo nexweş hene çûne ber destî wî. Emrê Xwedê ez hemû wî xweleta xwe çû. Te dî demek tu ji dayika xwe fêr bû? Dayika min jî hekîm bî. Belê dayika min jî hekîm bî. Her wel dayika min hekîm bî. Paşê dayika te destê xwe da te wer dibêjin ya. Mesela dema ew çi destê xwe din hinekî di Em bên wan tiştêk wan kirî berê didin keça xwe ya didin torna xwe. Berê em piçûk bîn, zar bîn. Mezinan digot mesela se sekê te se goştî wî bixwe. Ser sekinê goştî wî bixwe. Merfeyê bêje min dît sayê goştê sayê xwe destê min dermanê her êşê. Destê min dermanê her nexweşê. Yanî ê dilêşî, ê sanciyê. Îdî min wisa negot. Min temaşe kir bê mana sayê cihîmî bî saya lê berhev bî hemî dixwarin û hem min jî temaşe kir ez piçûk bîm. Mezina wisa got ez hîn bîm. Min jî got min dî sayê goştê sayê xwe destê min dermanê her êşê, destê min dermanê her nexweşiyê, destê min bide îlacê her nexweşiyê emrê Xwedê hema destê xwe yanî min dest xwe jî didimî ew dibin. Hema ez bêm hinek ji vêya bi jîrbûna me re yî. Mesela tu hinkî serkeftî bî, tu hinekî jîr bî, tu ji xwe tu tu ji xwe tê fêr bibî. Berî jî ez piçûk bîm aqilê me hebî. Yanî aqilê meriv hebe meriv hîmê hem tiştekî dibe. Meriv hîrê aqilê dibe, meriv hîrê însanetkê dibe, meriv hîmê her tiştekî dibe. Kê aqilê meriv tune be, sed car jî bidine nîşanê merivan bêjine meriv, meriv hîm nabe. Lê hema meyteb tune bî, me meyteb nexwendin mesela Xuyazara me tune bî. Hema te mekteb nexwendî ji binêr cer doktorê ku 30-40 salî xwendî gazî te kirî gotî were hema wer li vir rûnê wer ber destê min rûnê lê. Min gotê ku ku evî xwendiye evî pê çi zanî me îsal heşt sal e ber destê me ye em filîma wî dikişînin em davêjine makînê me jê dernexist evî çankî temaşe kiriye. Jinikê got hema bi destê xwe temaşe kir. Destê xwe dayê wiha temaşe kir got tu fitiqê bî zamê te ketike nava malzar ketike nava fitiqê de nakişte makînê. Tixtor pê nizan. A çû emrê xwe di şeş heft zarî û çi bîn. Dayika Xizêm, gelek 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 spasiya te dikim. Dest û dest û pêçiyê te sax bin îşallah. Tu her hebî, tu her sax bî. Te be Xwedê ji te razî be. Hin xêrê Xwedê bên ser serê min bên, ser çavê min bên. Xwedê silametiyê de te we jî îşallah. Xwedê we jî zêde ke bereketê bê te nava misilmanê. Xwedê pişta kafirê jî bişkîne, Xwedê pişta gawarê jî bişkîne, Xwedê firsetê nede te gawarê. Gelek spas malê ava, gelek sax bî.